Partiya Yekîtiya Kurdistanê Îtilâfa Opozisyona Sûriyê tûmetbar dike ku bûye dîlê biryarên Tirkiyê ew dixwazin pêdaçûnekê bi hevbeşiya lêgel bikin. Li rojên sîh û sîwekî Gulana Derbasbûyî, Partiya Yekîtiya Kurdistanê konferansa xwe ya giştî ya hawartel darxist. Dê dawiyê de daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniyê de hatiye ku krîza di nava evê partiyê de bi sedema helwîstên siyasiyên şaş yên serkirda wê partiyê ku biryarên çarenivîsaz bi tena xwe de. Partiya Yekîtiya Kurdistanê di daxuyaniya xwe de behsa rewşa Efrînê kiriye. Weke bajarekê dagîrkirî binav kir ku bûye sedema komkujî bin pêkirdên grûpên çekdariyên ser bi Îtilâfa Opozisyona Sûriyê ve. Li gor daxuyaniyê hewla wan bû guhertina demografiya navçeyê ye û daxwaz kir ku divê Tirkiye grûpên çekdar ji Efrînê derkevin. Xelkê wan navçeyan jî vegerna malên xwe. Partiya Yekîtiya Kurdistanê daxwaz cepheyê dê kir, dest ji siyasetên xirab berde, vegera nav rêza Kurdî. Herwiha dest ji siyaseta de facto bê hêza çekan berde û bingehekî ji bo diyalogê bi serpereştiya aliyên navdewletî drûst bike. Yekîtiya Kurdistanê tekez kiriye ku divê pêdaçûnekê bi hevbeştiya pêra bikin ji ber ku bûye dîlê biryarên Tirkiyê. Bi taybet jî piştî dagîrkirina Efrînê bi bêyî ku îtilaf tu helwîstekî bistîne. Li gor heman daxuyaniyê ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê ku helwîstên hinek serkirdeyên îtilafê şovînî ne û heya niha îtirafê bi mafê neteweyî Kurdan li Sûriyê nakin. Yekîtiya Kurdistanê tekez jî kiriye li ser peywendiyên başûrûla erêniya hikûmeta Herêma Kurdistanê ku destpêka krîza Sûriyê de li kêleka gelê Kurdiyê Rojavayê Kurdistanê bûye û bi heman awayî piştevaniya wan kiriye û pîrozbahî jî li Nêçîrvan Barzanî kir ku bi bûneya hilbijartinavî weke Serokê Herêma Kurdistanê ye. Di konferansê de herwiha navê partiyê weke Partiya Yekîtiya Kurdistanê hate erêkirin, komîteyek bû birêvebirina partiyê hate avakirin di qonaxa veguhestinê de.